Îro Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk li Kantona Reqayê komxebateke gelekî girîng ji bona nîqaşkirina krîza Sûrî û vedîtina rêbazên çareseriyê saz dike. Li vê derê zêdetir ji 150 nûnerên ji temamê parêzgehên Sûriyê beşdar in. Her wisa nûnerên Rêveberiya Xweser ên partiyên siyasî ne li vê derê tev li bajarê Reqayê li hevdu kom bûne da ku di binê sîwana komxebateke niştimanî de diyalogekê li pêş bixin. Bêguman ev komxebata ku di bin dirûşmeya ber bi Sûriyeke demokrat û pirreng û azad ve tê lidarxistin, ew ê du xalan gotûbêj bike. Xalek li ser pergala netew-dewletê û di heman demê de encamên neyînî yên ku bi xwe re anîne. Xala duyemîn jî li ser vedîtina rêbazên ji bo çareserkirina aloziya Sûriyê tê nîqaşkirin. Bêguman li vê derê de fokusa herî zêde li ser projeya Rêveberiya Xweser e. Anha komxebat dest pê dike, biryara komxebat heta demijimêr heftan berdewam bike û piştre bi encamnameyekê bi dawî be û tê çaverêkirin ku encamnameya wê jî li ser dahatûya Sûriyê, li ser pêşeroja Sûriyê bandorên erînî bi xwe re bîne.